Şevîn Hacî Mihemed dayika her du zarokên wan dayî ji Zaxo mîvana me ye. Bi xêr hatî Rûdaw Şevîn Xan. Hûn kengî pê hisiyan ku zarokên we wenda bûne û cara herî dawiyê kê dîtibûn, li kur bûn? Çi wext bû? Seyda ji doy nîro berze bûne heta nûke. Ev ev sê roj e em li wa digerin ne diyar in. Û piçîkê min çi kê niska difiroşin ser teref lay dike. Gelek spas ma ez çavê serokî maç dikim Mesûd Berzanî. Ez çavê nîvçîvan Berzanî maç dikim. Ez daxwaziya min ez piçîkê xwe bibînim. Û daxwaziya xwe ji Herêma Kurdistanê dikim. Piçîkê min sax be, mirî bin, ji mir bizivirênin. Şevîn Xan tu texmîn dikî tu texmîn dikî li ku derê bin çi hatibe serê wan? Yanî bi wiyereke bi vî awayî texmîna te çi ye ku de çûbin? Seyda ez tişkî nizanim. Ez zanim ji malê çûn, çûne ser karî. Bo xwe karî bikin. Babê wa siqet e. Babê wa meaq e. Ev salek e. Babê wa ev hale ye. Rewşa me ev e Seyda. We xeber neda polîs, we xeber neda polîs û asayîşê ger ku we xeber dabe wan çi ji we re gotin, çi dibêjin? Me da xeber da mukafehê, da polîsa, da mirûra, bije heta niha ne diyar in, kû va ço be kes nizan, bije heta saet 5:30 esrê ser teraflay dikê kê niska difiroşin. Heta nûke ti cewab ji min wara nehatiye, ne şev şeva min e û ne roj roja min e. Ez daxwaziya xwe ji mala Berzan dikim û dengê min bigî mala Berzan. Dilê min neşewitênin. Gelek spas. Ev deka Îgnasyo re ev ev cilkê wan e tiştek nemaye rex min. Bes cilkê wan maye rex min. Gelek spas bo Seydayê. Seydayê Reşî Elî Can. Gelek spas bo Seydayê Hoşeng. Texsîra min nekirin û mukafehe texsîra min nekirin. Bes heta nûke ne diyar in piçîkê min. Kî va çûbin ez nizanim. Daxwaziya min ji Herêma Kurdistanê, her çar parçê Kurdistanê piçîkê min me bizivirênin. Dilê min disote Seyda. Agir berdan kezeba ma çi ji min divê eva bab muhaq e. Bab neşi şixulekî bike. Ez û ev her sê piçîkê kiçik in. Ez ê çi bikim Seyda ez ê li kû dê lê gerim ez nizanim. Berê carne bigî serok. Şefîn Xan, berê carna dereng diman zarokên te ku vegerin mal bi şev vedigeriyan an kesekî tiştek ji wan xwestibe, kesekî ew tirsandibin. Berê tiştek hebû hûn ketibûn gumanê, şekê. Xwedê Seyda înasa min gelek law e. Înasa min esmer e. Û şebabê pîs zehf in dinyê de. Şebabê saqit zehf in. Di sê cara digote min dakê ev zilame pê min dikevin. Min digot dadê xwe tê dîf te ketin. Rajê bera û sera bidin. Boçî pê te dikeve? Çi ji te divê? Emrê te 11 sal e ma çi ji te divên? Ez xelkeka rojava me, ne min mal e, ne min hal e û bab meaq e Seyda. Ma çi ji piçîkê min divê? Bila bizivirênin. Ne malê min heye û ne halê min heye ez bidim we wa. Ez daxwaziya xwe xwe ji we dikim. Hêviya we dikim. Hin piçîkê min bizivirênin. Sax be, mirî be. Bes hin bizivirên cisetê wa jî ji min bizivirin. Bes dilê min mirtah be. Rewşa zilamê te çawa ye? Rewşa zilamê te, hevjînê te, kesek alîkariya we dike, yanî diyar e ku nexweş e li kêleka te di nav nivînan de ye. Hûn çawa debara xwe dikin ji bilî wan karê we herd keçikan? Belê. Belê Seyda nesax e û rewşa wî gelek te'ban e û emîlat jê re divê heqê emîlatê nînin û ji ber vê em kirêdar in. Piçîkê me em mecbîr bîn. Em bişixulin, bila biçûkê me kêniska bifiroşin. Bes em îlacê babê bînin û em piçekî xwe xudan bikin û em kiriya xanî xwe bidin. Bes ev bî Seyda. Bi hêvî me ku dengê te gihiştibe aliyên peywendîdar, li keçikên te bigerin û li te vegerin. Şevîn Hacî Mihemed, dayika her du zarokên wan dayî, zor spas ku tu ji zaxo mîvana me bûyî.